Ciyê ku ez lê me niha gom e û sawa li vê derin, mî li vê derin. Lê mixabin, mixabin, 100,000 car mixabin ku dewleta Tirk ji ber ku alîkariyê naniye vî gundî, konan naniye vî gundî, niha malbata Şenses di nava sewalên xwe de ew jî li vê derê derfetên jiyanê ji xwe re afirandine û bi sewalên xwe re dijîn. Dayikek li vê derê soba daniye û xwarinê li ser sobayê çêdike, ez ê jî biçime belê cem û vê rewşa li gund ango rewşa malbata Şenses a bi xeter nîşanê we bidim û em ê pê re jî biaxivin di erdhejê de çi hatiye serê wan û çima ketine vê rewşê di nava van şert û mercên zehmet de dijîn. Dayê derbasî be. Erdhejê de mala we çi hat serê we û hûn li erdhejekê erdhejê de û rewşeke bi çawa re rû? Holmey diyê işte wata holmey diyê. Çosa işte em hişk bûnê. Dême em hev de hişk bûnê. Tu niha çi çêdikî li vê derê, li vê derê çima hûn hatine vê derê, hûn ketine vê derê niha? Xonê pîs bûye işte. Xonê pîs bûye em newêrin nivahanê zek. Erê hûn newêrin hene xaniyê xwe ji ber wê yekê jî? Newêrinê. Ê kon nedan we ku hûn hatine vê derê de dijîn? Tu yardım mardimê tişt me re nokine. Yardimê ji we re nake. Çima nake? No nizû min nodine. We xwest, we qet alîkarî xwest? Dixwazine ji nodine. Belê. Û niha ji wê yekê hûn li vê derê dijîn ne wisa? Hîngê vir em vir nîşte, em tê birê vir nîşte. Çend roj e hûn di vir de ne? Heft roj e. Ji roja ewil a erdhejê de hûn li vê derê dijîn? İşte em vê rezîlê dikişînê. Ê ne zehmet e nava heywan de li vê derê xwarin çêkirin? Tirs e. Dîme ditirsinê, mirina işte, ber mirinê diravinê. Çir kirê. Hûn çend kes li vê derê dimînin? Em işte vonoy vir nê o. Erê çend kes, wek hejmar hûn çend kes in? Pênc nê. Belê. Zehmet e ne wisa ji serma jî li derva heye, ji ber sermayê ji ber germê hûn li vê derê bi cî bûne. Serma pir heye, işte em bişewtinê vir de. Xwe îzin tunê ne, komir tunê. Tişt tunê, em ho çir kinê. Hûn bi şev jî di vir de dimînin? He, bi şev jî vir donê. Hûn li vê derê radikevin, xew re jî diçin? Newêrin hanê, newêrinê. Ê baş e, pir pir derbasî be dayê, pir pir derbasî be. Belê bînenê hêja, hûn vê rewşê dibînin ku tabloyeke malbata Şenses bi tabloyeke bi çi rengî re rû bi rû ye. Li hêlekê êmê sewal danîne, sewalê wan êmê xwe dixwe, li hêlekê jî dayika min navê wê ji bîra kir, dayika Elîf, dayika Elîf li ser sobayê Xwarin çêdike, li hêlekê jî nivînên wan erdê ne şev û roj li vê derê di vê rewşê de jiyana xwe didomînin. Ev der koz bûye, koza berxika bûye lê ji ber erdhejê kozê betal kirine, mala xwe terk kirine, hatine di kozê de bi cî bûne, bi sewalên xwe re neçar dimînin ku bijîn. Niha jî ez ê biçime cem Apo, em ê pê re biaxivin. Navê te dikarim hîn bikim Apo? Abzer Şenses. Abzer Şenses. Abuzer Şenses, apê Abuzer Şenses. Niha hûn bi sewalê xwe re dijîn û hûn di koza koza berxê xwe we kiriye mal û hûn tê de dijîn. We we çima wiha kir? Ciyekî ku hûn tê de biçin tune bû? Lo em ku de hene em han pazî me vir de bimîne. Çodir tune ke man tê kew ma wê cihê saxlam çodirî may. Wan bi derê de hîn dewlet hîn çodir jî noyne hatine hîn tune me negihiştine. We daxwaz kir, we dax ev derbara we daxwazek kir. Hîn notine yone hatine hinê vegirtine hinê hinê birine hin me negihiştine yone. Hatine hemû me negihiştine. Û wek dîsa me bîne çi işte te jî dî xwarinê ji xwedê miletî dî razî ve gida hat. Tiştê xwarin ji gida re hat. Ê ê dişan konî birine hinê kirine depo işte. Na heta niha dewletê tu xizmetek tiştek ji malbata te bi xwe re tiştek nekiriye. Na min re tişt dewlet çi anî işte çodir çodir ji nûnîne. Ê tu dixwazî vê derbarê de bêjî çi yanî rewşeke wiha de sal bûye 2023 ji ber erdhejê win û sewala neçar dibin bi hev re dijîn. Na min zotin bare ji neşore dewlet zotin tişt nûne kesî ke çi kere kiriye yana heqa xwe taze masa bidere qoselê qurmiş kiribûna milet biro çûye ketiyo yana dewlet bi vê xe xwe ji miletî dişîne işte xe dewlet nûşîne ke xêr soyî dişîne. Ew tiştî xwe soyî be jî tê yan pir tê rê da tir tê li Zehmet razî wa. Zehmet ne apo bi Ne mam tane masa paze min cihe min sox bê cihe pêz namoy. Zehmet nîne ku hûn bi awa malbatî bi nava heywan de dijîn ma tenduristiya we xera nebe ji ber vê yekê. Çitur xera nabe bi der navê rêxê de navê no xorikî tev dibe. Xeştime ez çadir domîne ma ma der rû pez xwe vagirtiyo em him cem molî xwe me çadirî xwe temîz temîz xwe. Niha ku çadir ji we re werin hûn ê ji vê derê terk bikin herin di çadirê de bicîvin ji ber ku çadir tune hûn neçarî ji vê der dimînin. Nabe neçarî vê derê min çadir her rû çadirî xwe de çadirî divagirim têkim pez xwe ji wir xwe dikim. Belê bînderê nêja li hêlekê dewlet propaganda dike ku dibêje em ji hemû mexdûrên erdhejê re dibine alîkar, di her şert û mercê de em wan re dibine alîkar naxwazin xwedênegiravî tu zehmetiyê bikişînin. Li hêleke din jî li gundê Bûlamê malbata Şenses di nava sewalên xwe de bi sewalên xwe re bi şev û roj dijî. Ev yek hefteyekê ye di vê rewşê de dijîn heta niha alîkarî ji hêla dewletê ve ji wan re nehatiye dayîn, her wiha kon ji wan re nehatiye veqetandin û malbata Şenses dibêje ku ji neçarî di nava vê yekê de dijîn, heke sibê jî ji wan re kon bên wê konê xwe vedin li derve vedin û ne mecbûr in ku li vê derê bijîn, daxwaza wan ew e ku ji wan re kon bivê di nava şertê mercên daha tenduristtir de bijîn û neçar nemînin ku di nav sewalên xwe de bijîn.